Dema barkirî qelbê me paşde, ez û kovanên xwe tenê man. Hezkirina kur şewat agirê, Êşên bêderman hiştin li min. Bi omîdî bûm min got vegere, min çi zanibû tê min bihêlî. Ez ruhê te bûm, lê tu neyê min bû, ji te veqetîn mirin bû ji min re. Ez nêzîkî te bûm, tu dûrî min bû. Ez hertim ya te bûm, tu ya kesekî din. Ez mirî me, tu jîndarî niha. Min çi zanibû te ez kuştibûm. Ez Memê te bûm, te neşand zîn. Dema te berda min bûm dîn û har. Ketim urane bûm carek jî keniyam me. Ew ku ez dikuştim xiyalên te bûn. Dilê min bêkes e, êşeke ebedî. Êdî jî nabin hêviyên mirî. Mîna gulekê biharê hişkibûm. Bêbarana evîna te bêavmam. Dengê te di guhê min de dimîne. Rengê te di çavê min de zindiye. Lê belê tu çûyî ve nageriyayî. Hiştî min di tarîtiyek êşdar de.